Xwedayê. Ava şid a Zapê ku bi salan e bo devera Colemêrgê çavkaniyek girîng û taybet e di gelek waran de bo xelkê deverê sûdê dide. Yek ji qadên ku xelk sûdê ji Zapê distîne jî qada sotemeniyê ye. Qirşikên ku di nava ava Zapê de tên zivistanên sar û dijwar de xelkê Colemêrgê germ dikin. Kesên ku derfetên wan têr nakin ji xwe re sotemeniyan bikirin berê xwe didin ava Zapê. Yusuf Özkan jî dibêje karê ku ew dikin gelek xeter e. Lê neçar in ku bo zivistanê van amadekariyên xwe bikin. Her sal em tine vê, her sal halê me ev e, ev e ye. Pişt min tu dibînê vê avê ev zaf sûyê, ev ava gelek boş e. Em her sal tên vê avê dian derbas dikin. Xwedê em her sal em mehlek em pismam tine vê bi xwe dian vê dem vê re em ortax in. Bi xwe tîne vê zê derbas dikin ben mal xalêk ve dikin. Li devera Colemêrgê demsala zivistanê gelek dirêj dom dike ku heta şeş heft mehan jî diçe. Ji ber vê yekê jî pêdiviya sotemeniyê zêde ye. Welatî jî hewl didin ku heta ji wan bê qirşik û daran zêde kom bikin. Alî Çelîkê bavê pênc zarokan dibêje kesên ku li vê deverê xeniqîne jî hene. Lê ew neçar in bo zarokên xwe vî karî bikin. Em mecbûr belkî sînalê sê çar rojan em têne te em pêqa vekê dibin. Beyna Colemêrg em hesta zivistanê derbasbûna mala xwe wesa pê ve dikin. Lingê me bi gelê can em hat kevtîne tê de lingê me bi lê bi zivirî di mewdê tê de xendiqî dan lingê me bi şikit bila mecbûr me çi cenîne. 95 heve gundê xwe berdane neşên çîne gundê xwe jî. Cihê ku welatî qirşikan jê kom dikin ji navenda bajêr 15 kîlometreyan dûr e. Welatî di rojên dawîn de lezê dikin ku beriya zivistana dijwar dest pê bike, sotemeniya qasî ku pêdiviya wan pê heye kom bikin. Ji ber ku zivistan dest pê bike êdî ne pêkan e ku bikaribin herin deverên wisa asê û xeter.